Evxaniye ku diqata herî jêr a avaya çar qatî daye û alavên wê ji hev belawelaye. Li Tirkiyê êdî wek mala ku têda kuştinên serjêkirî çêbûye tê binavkirin. Lewra li vê malê li peyhev du jin baweyeke hovane hatin kuştin. Pêşî roja 24 Çileyê berhevkarekî kaxizan cesedeke li navçeya Şişliya Stenbolê di konteynera çopê da dît û agahî da polîsan. Ceseda ku hatibû perçekirin ya welatiya Özbekistanê durdona Xokûmyovaya 37 salî bû. Her du gumanbarên Özbek yên bi navê Dilşod Turdumirotovê 31 salî û Gafur Jon Kemalxodayevê 29 salî. Roja 24 Çileyê dema ku dixwestin ji balafirgeha Stenbolê biravin, hatibûn girtin û sûcê xwe qebûl kiribûn. Rêveberê apartmanê ji Rûdawêra dide zanîn ku beriya ku kuştin çêbibe bir rojekî di malê da nîqaş û pevçûn çêbûbû. Ya uçtan komşu akşam çok Şevekî beriya ku bûyer biqewme cînarek me hat got lê jêr pir deng tê. Em piya bibin û wan hişyar bikin. Ez jî daketim xwarê bi tirkî nizanîbûn. Hinek bi hêrs li min nerîn. Min ji wan re got qelebalixî çê nekin. Nexwe ez ê bangî polîsan bikim. Dora me te valîzek nedît. Lê di destê jinka kêleka wî de valîzek hebû. Jinkê got kargoya kargo. Jinek weke hevjîna xwe danasîn. Bi rastî em wek niştecihên avahiyê ji ber vê bûyerê gelekî aciz bûn. Tiştekî wiha çawa çê dibe? yani bu nasıl bir şey bu nedir? Dosyaya ku bi kuştinekî dest pê kir ve guherî du cînayetan. Di çarçoveya lêpirsîna polîsan da roja 12 Sibatê rastiyekî din jî derket holê. Hat tespîtkirin ku jineke din a welatiya Özbekistanê Ergaz Xaleyeva Sayyoraya 32 salî ku di derbarê wê da qeyda windabûnê hebû li heman malê û jaliyê heman kesan ve hatiye kuştin û cesedê wê jî perçekirine û bi valêzan avêtine çopê. Ev şahdhal û cînara wê malê jî welatiya Özbek e û ji ber sedemên ewlehiyê naxwaze ku rûyê xwe nîşan bide. Ha, bir iki gün önce tartışma oldu. Wê şevê qeta jor cîranekî hat li derî xist ku ez ê jê re tercümeyê bi tirkî bikim. Ez ji bûm alîkar. Carê ewil bike ji wî me çaxî dît pişra dema ku merdivenê diçûn dihatin rûbirû me hewdû dîtibû. Lê me hewdû nas nedikir. Birêya înternetê ez hîn bûm ku jinekî din jî li vir hatiye kuştin. Me digot li xwe bes jinekî li malê heye. Ez heyîrî mam. Sedema kuştinê wan çi ye ez nizanim. Sebebini de bilmiyoruz biz de. Gumanbar Turdumirotov di îfadeya xwe de gotibû ku di navbera wî û Xakîmova da têkî lêkebû û piştê nîqaşekî ew kuşt. Ev bûyerên hovane yên li Stenbolê li welatê Özbekistanê jî karvedanên mezin li peyxwanî. Wezareta Derveya Özbekistanê ragihand ku ew dosyayê dişopînin û bi hikûmeta Tirkiyê re di nav peywendiyê dane. Ömer Sönmez, Rûdaw, Stenbol.